Ya din Kurd dibêjin cilê nû zarokan geş û kêfxweş dikin. Û ev jî cê xwe de ye. Ev jî cê xwe de ye. Di eydê de çi eyda hebû, em ji eydê heta eydê me cilê nû li xwe dikirin. Hew. Ê me çilo ne kêfxweş manaya. Em ê çilo em ê çilo pê ne ne bes kêfxweş. Me gelkî xwe bi wan cilê nû didî. Gelkî. Lê ino ji me re cil nedihatin kirîn ille di eydê de. Fe îca zarok zarok yanî wextê cilê nuh lê dibin wilo dibiriqîne, geş e, kêfxweş e, mebsût e, xwe bi wa çeka dibîne, bi wa çekê nuh. Yanî ev pend jî bi rastî di cihê xwe de ye. Îca wek mişter got, carna di me di di edeb di me dixwend teşbîh teşbîh yanî wilo nizanim cînas û tîbaq û niza çê wilo hebûn di edeb de nema tê bîra min. Cînas û tîbaq wilo yanî ma ya mana kwîrtir. Îca gelek ji va penda maniya wan kwîr hene em nizanin. Yanî carna em manê wayî wilo şirove dikin wek yanî tê gotin û bi xwe yanî munasebak vê pendê heye heta hatiyî gotin û eciyala teslîmî eciyala kirî û heta giyayê me bîkûn munasebak wê yî yanî giring heye. Munasebak wê yî giring heye heya ge wilo çêbûyî. Ev cilê nû zaroka geş dike û kêfxweş dike. Belê. Em em mezin bi cilê nû xwe xwe dibînin. Fema balek bi zaroka. Rast e. Û ji xwe ême miletê me di eydê di eyda de cilê nû li wan dikirin. Gelekî yanî ew xas bû. Tişkî.